Hebû tune bû. Erd zer bû, ewr gewr bû. Ne sar bû, ne germ bû. Ne havîn bû, ne bihar bû. Li daristana şêrîn demsal payîz bû. Car carna roj derdiket, car carna baran dibariya. Pelên zer diweşiyan erdê. Kergoşktûtê ji bo zivistanê êzing hûr dikirin. Ji nişka ve dengek bîst. Kergoşkê kerê kerê, guh belê guh xençerê. Kergoştûtê li dora xwe zivirî, tu kes nedît. Li guhên xwe nêrî, çi qas dirêj bûn. Kergoştûtê pir xemgîn bû. Dîkê bi berçavk li ser pînê bang da. Ji nişka ve dengek bihîst. Dîko dîko dîkilo, çavên te nabîne lo. Dîko li dora xwe zivirî tu kes nedît. Ji berçavka xwe fêdî kir û dest bi girî kir. Zurafa zêrê pelên daran dixwarin. Ji nişka ve dengek bihîst. Zurafa zêrê tu bêje, sûtkê te pir dirêj e, kin bike, kut bike, sûtkê te nexweş ike. Zurafa zêrê tu bêje, sûtkê te pir dirêj e, kin bike, kut bike, sûtkê te nexweş ike. Paşê zurafa zêrê li dora xwe zivirî. Di nav pelên darê de hechecîkek dît. A ku ev îro çend roj in ku henekên xwe bi hevalên xwe dikir, hechecîk bû. Zurafa zêrê ji ber stûyê xwe yê dirêj fedî kir û got, Xwezîka stûyê min hinekî kin bûya. Zurafa zêrê digiriya, lê hechecîka xwe re dikeniya. Ji bo wê lîstikek nû bû. Piştî wê rojê kes bi hechecîka qure re nepeyivî û hechecîka qure tenê ma. Rojekê bayekî payîzî li ser daristanê zivirî. Bayê dar hejandin. Pelên zer weşandin. Hinek ajal ketin malên xwe. Hinekan bi hevdu girtin da ku bi ber bayê nekevin. Mala Hechecîkê jî bi ber bayê re çû. Baskên wê di şaxekî darê de aliqî. Canê wê pir diêşiya. Giriya û tirsiya. Bangî hevalên xwe kir, Hevalno, hevalno! Alîkariyê dixwazim. Ez dikim bi ber bar re biçim. Hevalno, hevalno! Guhên kergoştûtê bel bû. Dengek bîst. Hevalno, hevalno! Lê nizanîbû deng ji ku derê tê. Ji hevalê xwe Dîko re got, Yek alîkariyê dixwaze, deng tê min, lê ez nabînim li ku derê ye. Dîko berçavka xwe da ber çavê xwe. Li hawirdorê nêrî ku çi bibîne? Baskên hechecîka qure di şaxa darê de aliqiye. Baskên wê pir diêşin û dike di ber bayê re biçe. Hechecîka qure alîkarî dixwast, lê dîk û kergoş nedigihaştin darê. Kergoş Tûtê û Dîko çûn mala Zurafa Zêrê. Rewşa hechecîka qure jê re gotin û jê alîkarî xwestin. Zurafa Zêrê got, Hechecîkê dilê min şikand, henekê xwe bi stûyê min kir. Ez naxwazim alî wê bikim. Kergoş Tûtê got, Henekê xwe bi me jî kir. Lê em alî wê nekin yan ew ê baskên wê bişike yan bi ber bar re biçe. Zurafa Zêrê got, Ez naxwazim tiştek bi serê wê we. Ez naxwazim tiştek bi serê wê bê. Ez ê wê xelas bikim. Zurafa Zêrê hat, stûyê xwe yê dirêj gîhan darê. Baskên Hechecîkê ji şaxê xelas kir, ew daxist erdê. Hechecîkê zanîbû ku dilê hevalên xwe şikandiye. Lêborîn xwast û got. Ez bi xêra guhên kergoşktûtê, berçavka dîko û stûyê dirêj yê zurafa zêrê xelas bûm. Zor sipas ji bo alîkariya we. Hechecîka qure bû hechecîka delal. Careke din henekê xwe bi kesekî nekir. Jiyana xwe bi hevalên xwe yên şêrîn re derbas kir, çîroka me jî li vir xelas kir.